Her nexweşekê derdek heye. Lê nexweşiyên vî bûyne dû. Gulçîskeka wî ji kar keftiye û ewa ji wî kesê ereb jî kirî ji derdê wî nebû derman. Îsal feşêlî kilam. Rawestiya vê gavê kilam ez vê gavê qesrê dikim. Min ji Bexda îna bû dekî delal bo min îna. 11 milyona. 11 milyona bo min îna bû. Li sala 2004 were niştergeriyên çandina gulçîska li Duhokê dest pê kirî. Nûke senterekê taybet hatiye danan û tinê di ev sala de 70 niştergeriyên çandina gulçîskan hatine encamdan. Evên seredana vê holê dikin ku hola niştergeriya ye, beşek ji wan a bo hindê ye ku jiyanê bidene ezîzên ber dilê xwe. Beşekê dî jî ew in yên ku jiyana xwe têxine metirsiyê beramber pareyekê ku da gulçîska xwe pêşkêşî kesekê dî bikin. Rêja bexşîna gulçîska ji layê kesên nêzîk ve li Duhokê zêde bûye. Belê hêşta 65 sadê ji wan niştergeriyên ew ên ev sala de hatîne encamdan, nexweşan bi pare gulçîsk kirîne. Kesê teker biyanî bîtin. Rastî em ke dixtor em vê niştergeriyê nakeyn heker ew ew ê gulçîska xwe dibexşît dê çîte asayîşê û lijna qanûnî li asayîşê. Piştî hingê dê zivrît lijna qanûnî me yê li senterî hey û me lijneka tibbî şiye hey li sê dixtora pêk tê. Dixtorekê dil û hinava, dixtorekê deronî û dixtorekê niştergerî. Heyvê şeş heta heşt niştergerî têne kirin bo çandina gulçîska li senterê me li vêre. Li gor zanyariyan ew ên gulçîskên xwe difiroşin hemî ereb in. Beşê here zûra wana jî erebên aware ne. Serokê Civata Parêzgeha Mûsil bo Rûdaw dibêjît, Ji ber nehatina mûçeyî tenê di nava polîsan de heta nûke neh polîsên ereb gulçîskên xwe firoştîne. Yasazan jî kirîn û firiştina endamên leşî bi tawan dibînin. Her du kes ew ê dikirîtin û ew ê difiroşîtin, her du de êne tawanbarkirin li dîfyasa tawana Iraqê ve, çunke ew kesê bivêtin endamê leşekî xwe tebereket bi kesekî dîtir nabîtin, beramber bîtin. Her kesekê beramber leşê xwe bifiroşîtin yan endamê leşekî xwe bifiroşîtin, her du de hesab bin bazirganî bi leşê kesan. Kirîn û firotina endamên leşî li Başûrê Kurdistanê ji encamê wê yekê têt ku heta nûke yasayek nîne ku mifa ji endamên leşê wan nexweşa wergirin, ew ê berî mirinê û li dêv razemendiya xwe endamên leşê xwe pêşkêş dikin. Her wekî li gelek welatên cîhanê ev çende dihête encamdan. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.